Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê em ê rawestin. Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Emran Elîko ku bavê keça ku hatiye revandin. Dem baş birêz Emran, ji dema ku keça we hatiye revandin heta niha çi agahî, çi zanyarî, çi malûmat we bi dest xwe bi dest xwe vexistine? Dem baş birayê hêja û delal. Dengê min xweş tê ya na? Belê belê. Belê dengê te xweş tê. Tamam. Bira em tev dizanin cara berî anha jî me da xuyanê kirin got keça me çilo çû. Roja çarşemê bû. Roja pêncşemê ilmê ji min hat yanî agahî ji min hat got hevala Perwîn ew bi xwe da yanî wê ew revand û wê selimand ciwanê şoreşger û li gor yanî vê heft rojê me bûye, şeş ro heft ro bûye em li gelek malûmat geriyan ka em ê nas bikin ev hevala Perwîn kî ye, ka bê ev esayîş li kî derê ye, ka bê tabiê kê ye. Ew bi xwe li hêla rasta gaziya a muhacir e cihê wan. Ew dibêje merkeza elaqata elaqatê YPC. Merkeza elaqatê YPC rasta gaziya muhacir. Ew bi xwe li wê derê bicî dibû. Em weke kemalbat rastî em nesekinîn. Ji roja yekem de em çûn ofîsa a ku mafê zarokê diparêze û me gelek wesaîqê xwe qediman ji wan re. Ev keçik 16 salî ye, mewalîdê wê yanî dayikbûna wê yekê ma heşta 2004 e. Me selimand wan bi dest. Baş e, we we belge selimandin wan, wa radestî wan kirin. Ew çi dibêjin? Bersiva wan çi bû ji wan re? Tamam. A dua ofîsa wan ê duyem a Hesekê ye. Ew jî ji bo tifûlê vekirin yanî bo zaroka ji bo zarokê her zarokek wendayî vekirî. Me ji wan re got me got li gor peymana a got muaheda got Mezlûm Ebdê û li Cinêfê weqand a got ji bo her kesekî qasir di binya 18 sala de bi 16 bi 17 bi 17 û nîv bi ti pirsgirêk tune. Her kesekî ku hatî revandin, hatî wendakirin, hatî binçavkirin dibê bê vegerandin li gor ev peymana birêz Mezlûm û li gor hûn dibêjin em multezim in bi vê biryarê, bi vê biryarê li Cinêvê hatî weqandin li gor mewasîqê duwelî em vê keçikê dixwazin. Yanî bi çi heqî, bi çi heqî hûn ê keçikekî emrê wê 16 sala rakin û bivin û gelek rexin li me hat kirin ku hûn çima dibêjin hatiye revandin keçik bi nigê xwe hatiye. Ez ji wan kesar dibêjim kesê ku berpirsiyar, kesê ku li ser Facebooka dibêje û kesê ku li hemû navendê wan ev gotin ji min got. Ez dibêjim dema ku ez herim li keça xwe bipirsim, ez dibêjim kanî keça me va li cem we yî, li cem ciwanê şoreşgerê ya li cem esayîşê yî ya li cem merkeza yanî mekteba elaqata ê YPC'ê yî. Dibêje keça te ne li cem me yî, em tişkî li ser nizanin. De baş e. Li Rojava heme dema ku keçikek wenda be û kes xwe lê neke xwedî û ew bêjin bi biryarekê bera biryarek fermî li ser qenata xwe a ronahî be yan li çi li ser çi qenatê be li Facebookê be resmî bêjin ev keçik li cem me yê bi nigê xwe hatiye. Baş e dema ku ez nizanim li cem kê ka ez ê çi pê pênasê bidim naskirin wê ez ê bêjim çi? Ez ê bêjim hatî revandin, hatî xetifandin. Belê. Baş e kek kek Emran, namaya te çi ye? Di rêya kanala me re tu dikarî bigihînî. Baş e, ez dibêjim, ez dibêjim ev qediye. Ev qediya Rewan Emran Elîko ne bes qediya min tenê ye. Ne bes qediya min tenê ke ez bav. Îro roj ev kul û ev hesret û ev û ev agirê ku di hundirê min de yanî wek wek konekî eza li ber deriyê min ez dibînim. Kesek ji mir nabê keça te li ku yî û keça min venagerîne. Baş e. Sibê ev ev tiştê ku di serê min de hatî wê her ê cîranê min jî. Ev êşa di sînga min de wê têkev sînga cîranê min de wek nexweşiyekê ye û nexweşîkê divê em çareserîkê jêr bibînin. Çareseriyek divê hebe, divê her malbatek li ser vê vê pirsgirêkê bisekine û divê alîkar bin, pîbar bin bi me re. Divê her kes dizanibe li ber derî wî jî. Baş e, îro 630 û zêdeyî 630 kesî ji DAIŞ hatin berdan, ketin ber çi? Ber efwa a ku general pê da xwe îdara zatî yanî derxistin ka bê ser destê kê bû. Baş e, ma nikarin Fermanê fermandarê Qesedê nikare biryarekê derxe bê ev keça qasir 16 salî bera veger mala xwe. Çima 600 DAIŞî vedigerin mala xwe bi kêf û xweşî û û belkî destê ala ala a ku a ku dibêjin em serkeftinê jî wê bilind bikin li ber çavê me jî kesê DAIŞ do ku zarokê me kuştin hatin kuştin li ser destê wan bera keça min jî berdin. Belê. Ez tişkî ji wan naxwazim. Ti dijminaya min û ti kesî tune ye. Ez dibêjim bê mewatîqê duwelî, hesebî adat û teqalîda, hesebî hevpeymana ku li Cinêfê hatî weqandin û hesebî ku wan ji mir dibêje, ew ji mir gotine, gotine keça te qasir wê veger malê. Debera îro, sib, di sib, du ro, sê ro çêtir ku em karibin karnî di bikin. Yanî şev û bi ro em li serê elam em venagerin. Em venagerin. Ma tişkî min ji vê keçikê pêv tune ye. Ez ê çima vegerim? Ez ê çima rûnêm yanî? Du roj sê roj heya ku ez ji bîr bikim, heya ku ez ji bîr bikim û dawiya ew ji wê bernedin, ez venagerim. Heya rok ji emrê min hebe, ez ê vê keçikê vegerînim. Keçika min qasir e, bera bidin me, wê vegerîn mala me û saeta wan û bavê wan xweş. Belê. Gelek spas Umran Elîko, bavê keça revandî ya bi navê Rewan. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.